Vê hefteyê li bajarê Amerîkayê Las Vegasê şervanê Kurd Namo Fazil di Dana White's Contender Series de li dijî kayek Brito şarkêr û bêlêdaneke xurt di xula sêyemîn de hate têkbirin. Li ev têkçûn encameke şarekî dîrokî bû. Dana White jî serokê UFC got ku Namo tevê lêdanên xurtên Brito tu carî nesekînî û berdewam pêş veçû. Di dîroka hunerên şerin têkel MMA de ti şervanekî wek Namo Fazil nasnameya netewê ya Kurdî bi vê rengî eşkere û bi biryar nîşanê cîhanî nedaye. Ew netinê ji bo serkeftineke kesane şert dike, ew bi navê Nevî Salahedîn derdkeve holê, da ku navê Kurdistanê li ser serê cîhanê vede nasîn. Çalakvana medyaya civakî soz dibêje ku Namo ji ber parastina Kurdîtiya xwe ji xwe qezenc kiriye. To us as Kurds, we are all here. Ji bo me hemû Kurdan em piştgiriya Namo Fazil dikin. Ji bo me ew ji xwe serketiye. Wî asimilasyon red kiriye û nasnameya xwe ya Kurdî bi hêz parastiye. Ew tiştekî ji vê kêmtir qebûl nake. Ji bo me ew her tim şampiyonê me ye. Hunermendin wek kovan jî îlhamê ji Namo digirin ji ber ku ew jî bi vî awayî nasnameya Kurdî pêş dixe. I think it's every Kurdish kid's dream, as well as it was their parents' dream and all of our forefathers to see Kurdistan on the map. خەیاڵە هەر کوردێکی و هەموو باو و کاڵێن مەیەک و ئەم کوردستانێ لەسەر نەخشەیە ببینن. دەما me digot em ji Kurdistanê gelek kesan nedizanî bû ew çi ye û li ku ye. Ji ber vê yekê me ji zaroktiya xwe ve dîroka xwe ji wan re vedigot. Wekû hunermendek, fersenda vegotina çîroka Kurdistanê ji bo min girîng e. Dema ku em dibînin kesên wek Namo Fazil vî karî di qadên din de dikin, tiştekî pir xweş e. Ew her wiha hunera şer û ruhê şervaniyê dîroka Kurdan nîşan didin. Ew ilhameke mezin e ku Namo navê me bilind dike û Kurdistanê nîşanê cîhanê dide. Gelek Kurd derketin da ku piştgiriya Namo bikin û tevê ku ew şerwenda kir jî wî gelek Kurd anîn cemhev û yeketiya wan xurt kir. Demek harikariya Namo ki maça xweş bû. Çima û em Kurdî parêz bû em bûne êk, em xirib em kom bûne lêre. Roja gelek xweş bû û em heskîn bi Kurd hemiya we ba. û her bijî Kurd û Kurdistan serketine bu Kurda. Em heskin zimanê xwe baxîn û Kurd bin Kurd binîn. Kesin ku ne Kurdin jî piştgiriya xwe ji bo Namo nîşan dan û pesnê wîrakiya wî dan. I'm a big fan of UFC and obviously my wife. Ez şerên UFC dişopînim û hevjîna min Kurd e ji ber vê yekê ez bi tevahî piştgiriya Namo Fazil dikim. Wî şerekî xweş kir. Her çend encam ne wek ya ku me dixwest bû jî wî nîşanî me da ku Kurd dikarin çi bikin. Bi taybet di qada UFC de wî hêviyeke mezin da me. Herçend Namo Fazil ev şerwenda kir jî wî cereke din nîşanê cîhanê da ku Kurd hene, xurtin û nasnameya xwe ti carî ve naşêrin.